Li serdemê vî kesî li sala 2009 demê ku rêveberê giştî yê rewşenbîrî û hunerî biryar hat bo dan Kelha Nizarkê bibîte mûzexaneka taybet bo Anfalan ku hemû cûrên eşkencedanê yên ji layê rijêma jinavçûyî ve digel xelkê parêzgeha Dûkê hatiye kirin, bi şêweyê peyker tê de bihêne duristkirin. Lê 12 sal derbas bûn, hêşta kelhe weke xwe maye û dîwarên wê jî berev herifînê ve çin. Dîtina min mezintirîn destkeftiye bo miletê Kurd. Bi gotina Adil Hesen li wî serdemî hindek kar tê de hat bo kirin, niha jî ji projên here giring bo xelkê Dihokê dibînît. Eger tu bêjî min şeqam muhîmtir in yan ev proje dibî me te ev proje muhîmtir e. Gelek tiştê dî tu bêjî min kîj giringtir e dibî me te ev e giringtir e. Boçî? Çunkî eger hat û mirovekî saxlem hate avakirin û ev proje mirovê saxlem ava diket. Dîtina min dê proje kêmasiyê dîtir bi xwe bi xwe dê ne çareser kirin. Ev proje bi siruştê xwe ve ne li ser budcê parêzgehê yan li ser budceyekî biçîk e belkû li ser astê hikûmeta Herêma Kurdistanê, li ser astê Perlemanê Kurdistanê, li ser astê hikûmeta Iraqê lazim e ev e bibite projeyekî di wî beşê stratejî de. Du caran xelkê Dihokê carekê li ser demê rejêma Be'es xelkek bi zorî di nava vê kelhê de akincî kirin. Rastî hemî corên zilmê hate kirin. Cara duyê piştî serhildanê heman xelk bi neçariya xwe di nava kelhê de akincî bûn. Hikûmeta federalî. Birîndar her dema navê kelhê yan jî wênê wê dibînîtin, eşkencedana şehîd kirina babê wî di hizra wî de not bîte ve ku babê wî êk ji wan kesan bûye, bi bilûkan di nava vê kelhê de hatibû şehîdkirin. Heman azarên wî ew han daye ku niha wekû çalakvanek di keysên enfalkiriyan de kar biket. Dixwazît kelhe wek wan dîmenên sitemê bihête parastin, da ku bo cîhanê hemiyê diyar bibîtin ku gelê Kurd gelek zulm dîtiye. Careka dî givaştinê ser hikûmeta îtîhadî bikin ku timamkirina evî projeyê wekû qerebûkirinek bîtin bo kesûkarên enfalkiriya ji ber ku rastî ez xwe dibînim kelha nizarkê belku em wek kesûkarên qurbaniya an hinde qurbaniyên enfala vê gavê yê dimirîn û nemayne li dinyayê belê kelha nizarkê dê mînitin heta hetayê ku bibîte simbilek derbirînê ji wê zilm û sitema hatiye kirin li xelkê Herêma Kurdistanê. Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî Parêzgeha Duhokê jî projeyê Kelha Nizarkê bi projeyên here gering dizanît. Diyar dikin dê bizavên wan bo bicihînana projeyê berdewam bin. Heta logoyek jî hatibû dirustkirin ku logoyê wê yê wê kelê jî blok bûye ku xelkî blok yê hatiye eşkencedan û heta heta jiyan jî bijîn jiyana xwe jî bi domayekî ne. Lê tenê ew e dakokî ye bizav bi hindê ye ku ev proje careka dî bikevte ser kar bo da berdewamî û temamiya projeyê bête kirin. Û projê me projê Muzeuma Enfala û Bîrdanka Kurdistanê Walqela Nizarkê ji projê têkê bû ya yê hatiye rawistan û nehatiye bi dûmahî tenê rawistan. Yanî dê berdewamiya wê derfetekê de bît bes hişta ew derfet an ew wext nehî diyar e. Kelha Nizarkil destpêka salên heştiya de hatiye avakirin, roberê wê 15,000 metrên ducan e. Proje ji 32 pişkên serekî pêk dihêt. Xelkê bajarê Dihokê ji du aliyan ve êş û nexweşiyên giran digel vê kelhê hene. Cara pêşiyê ew bûye ku xelkek li ser demê rejêma Be'es li nava vê kelhê de tûşî eşkence û zulm û sitemê bûye û cara din jî ew bûye ku zêdetirî 12 sala ye çaverê dikin ev kelhe bibîte mûzexaneka nîştîmanî derbirînêş hemî êş û azarên enfalkiriyên vê deverê bibînît. Abdullah Elî, Duhok.